Miletê Rojavayê Kurdistanê bi tevayiya xwe xwe amade dike bo pêşerojeke nû. Bo vê jî Nivîsingeha Partiya Pêşverû li bajarê Girkê Legê semînarekê li dar dêxê bi navnîşana Federaliyet bi pêşkêşkirina parêze Zehra Ehmed. Destûra ku ê nivîsandin ev destûra hinê pêwîst e em zanibin wê çawa ê nivîsandin. Ew aliyê rewa ye ku vê mafê wê ye ku vê destûrê binivîsênê em zanibin çawa ye û bi çi rengî ev destûr ê nivîsandin û çawa ê guhartin û çawa ê rûxandin. Ev ştenî hemû pêwîst e em zanibin di vê destûrê de ji ber ên û em kurd me got em jî beşeke ji Sûrî û şoreşê jî em serî 15% ji Ji miletê Sûrî ji mafê me ye em em jî mafê me destûr de were nivîsandin gur eraf û muwasîqê navdewletî ji ber destûr ewa ya demana sereka ji mafê mafê mirovan. Jê kir. Gelek binûd hebûn, xal hebûn li ser eqdil îctîmaî, li ser destûrê. Destûra Sûriye a berê ku destûrek hatibû nivîsandin lê mixabin tiştek ji wê destûrê pêk nedihat û gelek Mîsal jî li ser destûrê dinyayê, welatê dinyayê hatin me baş feyde jê kir bi vî rengê ha semînara me derve. Wekû diyar e ku ne tenê siyasetmedar û zêrevanî bi kar tînin parêzkirin û xwestekên mafê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê, lê hemî pêkhatiyên civata Kurdî jî arîkar in. Barzan Hisên, Televîzyona Ark, Girkê Legê.